Niha em wekî Kongra Star di van aliyan de hewldanên me bi aliyên eleqedar ve ku em hîn bêhtir çawa karibin misogerkirina destkeftiyên şoreşa jinan bikin, her wiha garantiya em bêjin destkeftiyên şoreşa jinan û rêxistin û tevgerên jinan de di alî destûrî de, di alî qanûnî de, di alî hiqûqî de em bikin û hîn bêhtir ku mafê jinan, hebûna jinan di alî karkirinê de, di alî tevlîbûnê de, di alî em bêjin biryarên siyasî de, di alî biryarên civakî de ku tê girtin, dibe ku mafên jinan di vî alî de were misogerkirin. Di aliyekê din de jî ku dengê jinan di berlemanê de hîn bêhtir dengekî demokras be, dengekî azad be, dengekî em bêjin wekheviyê be ku rengekî ji ber ku jin jî pêkhateyekî esasî ye di em bêjin di di tevgerê de di şoreşê de, ji bo wê jî dibe ku mafê jinan di alî em bêjin van aliyan de jî were misogerkirin. Ji ber ku tecribeya wê yî berfireh ya rêxistinbûyîna jinan heye, ji bona wê jî em dibêjin ev ev piştgirtiya menewî gelekî baş e lê belê dibe ku di alî siyasî de piştgirtiyekî xurt ji bo Garantiya van hebûna jinan di destûrê de were kirin. Ji bona wê jî welatekî ku hebûna jinan em bêjin cem xwe nebîne yan jî misogerkirina mafên jinan nebîne wê ew welat ne bi welatekî azad, wê ne bi welatekî demokrat ji ber ku wê di vî alî de seqet.